Salih Îsmaîl akincekê nahiya Şêladizê ye. Bo mawê sîh salan e karê wî dirustkirina cil û bergên kurdî ye û ta niha bi hezarehan destên cil û bergên kurdî bo hawlatiyan dirust kirîne. Sala 75ê piştî neksa 75ê heta evroke ez dikandar im. Li 15 sala min dikana hûrdewat de paşê min kire ya qumaşê jina. Li ev cara koça milyonî em çûy bo çelê û zivriye ve li notoyekê ez hatime ve min kire xeyatî. Heta evroke bê rawistiyan ez xeyat im. Ev hawlatiye dibêjît çendîn corên cil û bergên kurdî dirust dikem û dahatê jiyana wî li ser vî karî ye. Alemê gele rexbeta se cilkê kurdî hey û geley new'êt qumaşê jî me yêt hey. Mişteriyê me jî xas e, mişteriyê me yanî heta geverê û hindeke vê li xaric tên xaka bo dirîn û bo firêdkeyn. Li vêrê jî heta Duhokê û Sêmêlê bi ser memîlat mîn teve. Em qedîmîn yanî ev sîh sal ez xeyat. Her wek hatiye diyarkirin ji bilî xelkê deverê ew cil û bergên kurdî bo hawlatiyên derve jî it hinêrît û ta niha çendîn kes il defî fêrî vî karî bûyne. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladizê.